Endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya Mihemed Seîd Wadî eger Tirkiya êrîşê bibe li ser navçeyên Kurdistanê dê bê guman çira kesk ji Amerîka biribe û ev yek jî mîna nameyekî ji PYD re da ku girêdana xwe ji PKK veqetîne. Endamê Komîta Navendî ya Partî got, Tiştek cêgir di siyasetê de nîne û êrîşa Tirkiyê dê diyar ke bi wêjbûna armancekî diyar be û dijî PKK û baskên Îranê ango Grûpa Qendîlê be. Her wiha Mihemed Seîd Wadî got, Tirkiya bawer e ku PYD çi gefên li ser ewlehî û hîmneya Tirkiyê durist nake, tevî ku PYD nîşan û hêncetên diyar ji Tirkan re dihînê holê, ji bo tevlihevkirina rewşê li rojhilata Çemê Firatê. Lê tirsa Tirkan ji PYD ew e ku Amerîka piştevaniya PYD bike û mîna kompaniya Amerîkî Blackwater temaşeyî wan bike û çi dema bixwaze wan li dijî Tirkiyê bi kar bîne, wan mîna hêzekî di destê dewletên herêmî de li dijî Tirkiyê bilivîne. Serkirdeyê PDKS'ê Mihemed Seîd El Wadî got, ew bawer e ku Tirkiye nikare Cezîrê mîna Efrînê dagîr bike, ji ber gelek sedeman yek ji wan hebûna bingehên leşkerî yên Emrîkî tê de ku zêdetirî 20 bingehan û rojhilatê Çemê Firatê de gelek netewe hene ji bilî Kurdan, lewma dibe ku civaka navdewletî û dewletên erebî fişarê bikin li ser Amerîka da ku çira kesk nede Turkan. Ku rewşa Cezîrê cêwaz e ji rewşa Efrînê, ji ber ku zêdetirî yek dergehî tê de heye, mîna dergehê Herêma Kurdistanê û Iraqê û Tirkiyê û Sûriyê re. Destêwerdana Tirkiyê berovajî berjewendiya wê re ye. Endamê Komîteya Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya, PDKS, Mihemed Seîd El Wadî, Di dawiya lêdwana xwe de ji bo malpara fermî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya derbarê helwêsta Encûmena Niştîmaniya Kurd li ser vê êrîşê got, Di helwêsta ENKS'ê nerazîbûn be û di vê êrîşê bi tundî şermezar bike. Bi hêncetên PYD Tirkî derbasî navçeyên Kurdistana Sûriyê bibe û bi vî awayî dê PYD jî armancên rejêma Sûriyê û Tirkiye û Îranê bi rêya projeya bi navê wê PYD re bi cih were.